Rêz û silav hevalên hêja. Hevalên hêja xwedê hez ketim dest bi xelekekî dî kinc kursê fêrkariya li ser zimanê Pythonê û heke xwedê hez ketin eve dê êkem xelek bîtin ku xeleka duristehên biçîn nav codingê de û ji babetê tensîbkirin û behskirina theoriyê xilas bîn. Yanî li xelekê di borî de ew bernamecê di PTV çi PyCharm bîtin, çi Anaconda bîtin, çi Jitter bîtin eve hemî me tensîb kirin û me got em keyfa xwe ne her bernamecekê jî bi kar bînîn dirist e bo codinga Pythonê. Li vê xelekê de em dihên sehkênê ka çawa em dişên tiştekî print kein, printê çend şêwazê dihein, her wisa em dişên tiştekî input kein, her wisa em dizanîn ka comment jî çi ne li nav evî zimanî de yan jî di çawa commenta bikarînîn. Berê xwe bidê tu di çawa êy ev el virê de taban dinivîsî Jupyter yan jî bêy Anaconda vekey û paşingê Jupyter ji nav vekey yan jî PyCharm bikar bînî ev hemî rêkin li ber te divekirîne û me got gelek bernamece dî jî heyne tu dişê herekê jî bikar bînî. Baş, nika em bên Jupyter vekeyn. Taban wextê tu Jupyterî vedikey, çê dibêt ev errora hinde cara error meselen errora 404 bo te peyda bîtin. Wextê errora 404 bo te peyda bû, divê tu programê xwe restart key. Û taban li nav Pythonê de tu yanî ev arîşe hêştayê berdewam e. Tu dê gelek cara hewce bî yanî restart key. Bername ji kodê xwe kopî key û restart key. Baş e. Nuke ez bêm li vêrê bijmê de new û Python eve dê çi ketin? Eve dê laparekî nî bo min veke yan jî sêlek em dijne de sêl li vêrê dê bo min veketin. Taban li vêrê rexê dî me digote de file li vêrê em dijne de sêl yan jî milefek an jî projeke her navekî tu lê bikî yanî bi vî mefhûmî. Baş. Nuke min divêtin ez bêm tiştekî print kim cara yekê. Li vêrê de bo çi dibêjine te zimanê Python zimanekî sanahî ye yanî bo xelkê meselen xelkekî ke çi ji codingê nizanibêt bo wanî bi sanahî ye. Bo çi? Çunke ew kelîmatê heku li nav codingê wê de keywordê di wê di nêzîngî zimanê heqîqî yê mirovan in. Yanî nuke min gote te print min divê ez tiştekî print kim xilas ez dê li vêrê nivîsim print. Ne wekî C plus ez binivîsim C out an jî C an jî meselen wekî C sharpê binivîsim write line an jî write yan jî meselen wekî PHP binivîsim echo an jî her kelîmeke dîtire xerîb yanî dîrî mantiqê dîrî zimanê mirova bîtin. Nexêr ev e exlebe keywordê di wî di nêzîngî zimanê mirovan e. Ji ber hindê dibêjine te bizanayî. Li geh tê te gotê de print û dîtê de qewse bi xwe bivekey vî şêwazî. Li vêrê de text tu ney muqeyyedî ka tu single quotation binivîsî an jî double single quotation e. Ev yanî meselen tu bi keyfa xwe ye. Double quotation yan jî single quotation. Kîşkê tu dinivîsî dirust e. Çê dibe li C plusê de meselen single quotation bo karaktera bû û double quotation bo textî bû. Ev e pîçek yanî zehmetî tê de hem yan ji hindek eşxasa meselen îzaaca xwe jê. Ne Python hat got da ev zimana asantir bîtin bo mirova nêzîktir bîtin bo têgihiştina mirova çi kir? Mesela single quotation û double quotationê rakireve. Yanî nika ez binivîsim double quotation û bo nimûne ez li nav de binivîsim hi berê xwe bidê heke ez bêm run kem berê xwe bidê bo min hi li vêrê tê de print kir. Her wisa eger ez hatim careke dî jî min got de print a wisa vî şêweyî û min got de single quotation vê car. Û li vêrê careke dî jî min nivîsî hi. Berê xwe bidê heke ez bêm tenfîz kem. Her du dê êk wek yek tenfîz bin û heman derencam dê derkevîtin û çi arîşe peyda nabitin û çi errora nadetin. Baş. Nuke tiştekî dî jî heye li vêrê de. Min divêt ez çi bikem? Min divêt ez bêm nivîsanekê li nav mutexeyirekî de xezin kem, paşî bêm ewî mutexeyirê print kem. Aya dirust e an dirust nîne? Çê dibê li nav C plusê de dirust nebû, li vêrê de pîçek azadîtir, pîçek hurriyetir dî ya daye min ez dê şêm ev ê bikarînim. Bo nimûne li vêrê ez bêm mutexirekî bo nimûne nav vê bikime message. A wisa vê şêweyê bêjimê de message. Yeksan e bi çi tişt û bêm bi xwe ewîdiyekî vekem a wisa heskî qaws, heskî bê qaws jî, heskî single quotation, heskî double quotation keyfa te ye. Mesela bo nimûne li vêrê binivîsim I am fine. Berê xwe bidê ez î baş im. Berê xwe bidê nika ez bêm kodî tenfîz kem taban ev I am fine e nahête print kirin. Bo çunke min mucerred muteğeyreke înayî ev muteğeyrin tekstek li nav de hatiye xezin kirin. Baş e ez dê çawa şêm ev vê nivîsana li nav vî muteğeyrî de print kem. Helbet lazim ez bijim print aha wisa vî şêweyî û bêm çi bikem bêm navê vî muteğeyrî aha wisa message bo xwe print kem. Berê xwe bidide nuke careke dî jî print li vêrê de me erroreke heye taban diyara navê muteğeyrî min ne nefsî wî îna ye. Eh berê xwe dide navê muteğeyrî li vêrê min xelet nivîsaye û li vêra dî min dirust nivîsaye. Ji ber hindê. Ev new'ê errora bû min peyda kir. Baş ez dê çi kem? Taban li virê de nuke ev e yanî rêkê nadete min ku ez ewê dî bikem. Taban ev jî heke ez restart kem dê kodê min hemî çîtin. Baş em dê çawa şê nisxekê ji kodî bin Ctrl û C û em dê yine virê bêjne de restart. Taban wekî min gotiye hewe hîndî gelek hewcey mesela restart dibin yan jî mesela ji virê close key û derkevî ji bernamecî û hê careke dî jî Jupyterî vekey. Wekî min gotiye we hîndê gelek hewcey mesela restart dibin li virê. Careke dî jî new project û dê vekey. Bes pa tiştê ji hemî ew dir lazim hemî gava tê şaraza bî mesela kodê xwe bey berî bite ewê dî kirin yan jî save key. Êkê ji herdu ka. Baş e li virê de me got navê vî yî xelet e. Ev e me navê yî dirust kir. Ev e jî kî xelet e. Nuke nefsî navî ye. Taban bo da ku tu xeletiyê nekey baştir ew e tu van nava wek yek lê bî berê xwe bide ket nuke dibêje de run tu dibînî ew nivîsan ew li nav message de hatiye xezinkirin I am fine ew jî hate print kirin. Baş e tiştekî dî jî li vêrê de nuke mesela yek bêjit min divêt I û mesela am û fine hemî jî herekê ji ser rêzekê bête print kirin wekî çawa me slash êne li kar dîna taban li vêrê jî her fikre ji zimanê me dîtirê berî nuke wergirtiye Pythonê û her slash ên bi karîne mebesta me pê ew e ku new line e taban eger nuke ez welê bikim û bêjim bêjim rond bînî I am fine herekê jî îna ser rêzekê baş e nuke yek dê bêjtin baş e ez şêm nivîsanekê ji dev xwe zêde kim li ser evê meseca hene yanî li ser vî mutexeyirî taban berî nuke me tiştek hebû me digotê te rabit yanî ji kan kutînê yanî pêk ve rabit dikir bi rêka çi tiştî bi rêka elameta zaîdî ev tişte li nav C sharpê de me gelek bi kar îne ez şêm bijim li vêrê zaîd û careke dî jî cihê nivîsanê bi xwe vekim û bo nimûne ez jî bêm careke dî pirsiyarê ji wî bikim bijimê de and you yanî ez î baş im pa tu yî çawanî berê xwe bidê de li vêrê de and you tu çê li vêrê bo nimûne nuqtekê tiştekî jî li vêrê zêdekî yani ku ew rêza berî nike dimahîk hat û ev rêzeke dijî yani taban ev ne siyaqê cumleyê jî bes pa min divê tu tê bigehî ku rabit cîka hey yani tu çê mesela nivîsanekê li nav mutexeyirêtekê dê xezin key û piştî hingê tu li vêrê wî mutexeyirî gazî key dê hête print kirin nivîsaneke dî jî te vêtin tu li ser zêdekê dirust e dê li ser hête zêde kirin li vêrê de hişyar be naçî bî tu reqemeke ne niyas yani te nedaya niyasîn tu reqemeke li gel vî bidaya niyasîn yani nûke ez bêm reqemeke li nav ewîdiyê de bideme niyasîn wekû string bo nimûne bêjin awasa bo nimûne ez bêjim 20 awasa û taban me got heker tu double quotation jî bi kar bînî bo nimûne heker tu bê double jî bi kar bînî awasa vî şêweyê her du reqem dihêne print kirin çû ke her du text mucerred tekstekî adî ne. Baş e, ez dê kodê xwe kopî kim, çunke ez zanim dê îşkal peyda bîtin bo min. Ev e min kod kopî kir, berê xwe bidî de. Eger in kes bêm reqemekî mubaşir li gel re bidikim, bo nimûne ez li vêrê bijimê 10, eh li vêrê dê error bo min peyda bîtin û dê seh kenê ka çi cîyorê errorê ye. Berê xwe bidî nûke naçê bêt ez reqemê wisa mubaşir li vêrê bikim. Bo çî? Can only concatenate string not integer to string. Yani dibêjte te li vêrê te string e hey. Mane ev e string in, nûke ve xir string in. Tu çey tenê string li gel stringê rabit key. Yan jî tu neşey integer li gel stringê rabit key û ev e mebesta me bû bi vê errorê. Taban eger nûke ez bêm restart awsa vî şêwey taban te li xwe li hêviyê digirim heta restart dibîtin rawestînin. Eh. Nûke em bên careke dî jî taban her dê ew error peyda bîtin. Em vî ji vê re rakeyn. Eh. Nûke rastiya hê bêjnê run berê xwe bidide careke dî ev netîce îne. Vêca divê tu hişyar bî mesela hinde cara dibînî dî rawestînî tenfîzê hinde cara dê hewce bî tu ewê dî jî kê yanî tamrînî û hilkê bijî yan jî restart kê eve. Baş e nûke li vêrê de tiştekî gelekî xerîbê hey û tiştekî gelek îz'ac bû li xêr zimanê dî de û hemî gava arîşe bû me peyda dikirin. Heke tu berê xwe bidê vê codingê yanî tiştekî hey li vêrê yanî ji bîra me neçûye bes li vêrê yanî talabiş me nekiriye. Ew jî çi tişt e? Ew jî semicolon e yan jî farî zeman xût e. Yan jî her rêzeke min nivîsayî hewce naket ez bêm vê rêzê bi dumahîk bînim. Ez vê rêzê close kem. Bîra bêt ma rêz close dikir hemî gava. Farî zeman xût e weke yanî her zimanekî û terîqeke xwe bû. Li vêrê de ew tişte nîne. Wekû asankarî bû te ev tişte nîne. Ji ber hindê dibîjne te ev zimane î asantir e ji zimanê di berî nuke. Baş e tiştekî dî. Nuke yekem vê din ez tiştekî daxil kem. Yanî mesela tiştekî ji keyboardî daxil kem. Rêkê bide me userî, user tiştekî daxil ke û paşê bête print kirin. Baş e. Ez dihêm li vêrê de bo nimûne ez bijmê de mesela name also yeksan e bi input. Berê xwe bidê de manem bijim min diviya ez tiştekî input kim xilas tu dinivîsî input. Yani madem hizra te de ku tu tiştekî input ke îdxal ke xilas input e ew jî. Hel vêrê xilas heke nuke ez wisa bihêlim berê xwe bidê de dê rêkê de te min ez tiştekî daxil kim berê xwe bidê rêk li vêrê daye min ez tiştekî daxil kim berê xwe bidê. Bes paxtês enter dikim yani ew navê heke min daxil kirî yan jî navê Elî heke min daxil kirî çi bihayê xwe nîne. Boçî? Çunke min hêşta negotiye print ke. Li vêrê de ez şêm çi bikim? Li vêrê de ez şêm evî hemiyê evî hemiyê jê bim bo nimûne da واضح keyn fikrê. Zaiden mesela print I am fine û bo nimûne ez bijmê de zaiden tekstekî dibînê hey mesela I'm Ali also I'm Ali Elî dê ji kî ve înin? Taban ev e min li nav mutexeyirekî dê xezin kirî navê wî nêm e û ew nême dê ji kî ve êtin? Dê ji keyboardê êtin. Berê xwe bi dê kin kes bêm tenfîz ke. Li vê rê dibişte te û min taban hêşta min cumle tewdîhiye nedaye de min negotiye ka tiştekî bo min da. Mesela mesajek bo userî nîne hêşta bes pa ez dê navekî daxil kim berê xwe dide kes enter kim bişte te I am fine I am Elî taban li vê rê de jî tu dişê pîçeka feraxî Li vêrê jî zêdekê yan ji berîka nêm jî zêdekê herduk jî dirust e. Berê xwe bide hasa vî şêwazî. Temam I am fine I am Elî. Dirust e. Ez di çawa welê kem ku mesajek bo userî erz bît. Taban li nav input de tu dişê mubaşir hel vêrê mesajê daxil key. Mesela li vêrê de yani eve di şûlê ev input e di şûlê input jî ketin û li heman wext de şûlê print jî diketin. Heke berî bîra te di C plus de me digot C out mesela please enter your name û mesela C iniş nî me dana. Ne el vêrê de input şêt bû te taba ket jî û çêt bû te ewê dî ket jî yanî bi her du rêka tu çê bikey. Bes wextê te input dana درست e dê message bû te erz bîtin bes pa divê tu tiştekî daxil key jî naçê bê tu wî yanî wê message boxê xalî bihîn. Bo nimûne bijîn what is your name navê te çi ye awasa vî şêweyî berê xwe dikin ez bêm print kem piştê te what is your name û paşingê message boxê dete min baş e el vêrê bijmê de Elî awasa vî şêweyî wextê ez enter dikem berê xwe bidê I am fine I am Elî navê min Elî ye baş e ev nuke me wasa zanî taban tu çi ev vê mesajê ha eva heko min gotiye te el vêrê ev vê mesajê tu çi hemiyê jê bey û bi xêr rêke jî yanî rêke di wekî berê nûkê C plusê jî ew ê dîkey bo nimûne hel vêrê dibêjî de bo min printekê printek li pêş meselen vê inputê hebîtin û what is your name eve jî dê ewilî message bo te diyar bîtin ka navê te çi tişte û paşingê dê name êtin tu mecbûrî inputekê daxil key û paşingê dê hêt print ketin baş e eve jî heta vê hedî me zanî me zanî çawa em tiştekî print keyn me zanî çawa em bînin new line Ma zanî hewcê semikolonî naketin, ma zanî ferqî di navbeyna single quotation û double quotationê de nîne û her wisa ma zanî çawa tekstekî li nav mutexeyirekî xezin keyn paşingê û mutexeyirî print keyn û her wisa ma zanî çawa em nivîsanek an jî mutexeyirek an jî her tiştekî me hebêtin em ji keyboardî daxil keyn û her wisa ma zanî em çên string li gel string rabit keyn û em çên ne integer li gel integer rabit keyn lê naçê bît em string li gel integer yan jî reqemekê rabit keyn. Eve hemî mulahezatê giring in. Ev mulaheza heta dumayîka kursê dê li gel me mînin. Ya dîtir çi dimînitin? Ew jî ew e comment e. Comment çi tişt e? Taban berî nikil me behs kiriye jî ka faydê commentî çi tişt e? Faydê commentî ew e ku mubermecê dîf te re heker hat sekira kodê te pîçek li kodê te tê bigihît bizanibî te boçî ev mutexeyira bi kar îne boçî te nav wisa dane yanî pîçek tewzîh bo wî mubermecê dîf te re. Ew jî bi rêka slash û stêrê û awsa slash û stêra me digirt û li nav de her tiştekî me nivîsîba me digotê de ev e comment e. Li vêrê ew tişte nîne. Li vêrê tu dê hash bikarînî hawsa. Ev hash e dibite comment. Mesela. Tu dê bo mubermicî nivîsî meselen enter any name bo nimûne el vêrê de ew mubermicê dîfta re dê zanîtin ku eve madem xetê maîl e û haş li dest pê ke eve comment e kewata çi tesîra xwe li ser nivîsanê nîne kewata çi tesîra xwe li ser bermecê nîne dê tenfîz bîtin bi dirusteyî berê xwe bidê kodê te xir tenfîz bîtin û ew haş û enter any name henê çi qîmeta xwe nîne tinê ew mubermicê li dîfta re heger bêt sehkete kodê te Dê zanê, yanî dê biçekî li kodê te dê gehît ka bizanê te boçî ev nivîsane bikarînê. Heta vê hedî ez xelekê gelek dirêj nakim. Înşallah li xelekê bê de dê hêdî hêdî nav mewzûî de û dê li baş tê gehîn. Lê ev têbîniyê di vê xelekê de me gotîn hemî dê li gel me mînin heta dumahîka kursî û rojane dê hewceyî van têbîniya bîn. Heta xeleka bê bimînin bi xêr û xweşî.